Doktor Ehmed Şewqî jî kiriye rojnamevan li ser vê mijarê. Ma doktor tu bixêr hatî beriya hemû tiştekî. Bi nerîna te niha ragihandin Rojavayê Kurdistanê bi berdewamiya binpêkirinên PYD ku di meha duan de Sibatê ji neh binpêkirinan heşt ji wan li navçeyê bin destê PYD de hatine encamdan. Ragihandin Rojavayê Kurdistanê bi taybetî newqeba di kevana de navçeyên bin destê PYD de ketiye çi qonaxekê de? Niha kek Zumar berî her tiştî silav ji bo te û ji bo hevkaran û ji bo temaşevanan hemiyan. Rojnamegerî bi xwe yanî ne karekî ku her kes bike ye û yê dibê jî rojnamegerî yanî di êtapekê de niha di rewşekê de Rojavayê Kurdistanê bi carekê wek yanî bi fonksiya xwe bi wezîfa xwe ranabê ji ber va binpêkirinan û ji va kiryarên desthilatiya ku nav lê tê kirin PYD ew rêveberiya xweser wek çi navî lê dikin elmuhim wek heye. Ta rojnamegerî bi rast cî bigirê em nabêjin rojnamegerî yanê bêalî ye neutral e na tim aliyek heye jê re bes hin prînsîp hene yasayî ne navdewletî ne pîvan in divên li gor wê prînsîpna li gor wê pîvanna rojnamegerî bi hesane û bi azadî di tevgerê de di tevgerê sosyal de yanî civakî di civakê de rolê xwe bisînê wek desthilata çarê yanî her tişt di bin kontrolê Baş, ev li gorî prensîbên navdewletî doktor, li cem PYD'ê ragihandin rojnamegerî ketiye çi qonaxê de? Çiqasî paş ketiye? Niha li cem PYD'ê rojnamegerî tenê bi kar tê weke propaganda, weke alaveke şer. Tiştî zêdetir tune ye yanî li cem PYD'ê rojnamegerî tenê aliyane ye, îdeolojî ye wek ku em kanibin nav lê bikin ku heger rast bê ev nava lê were kirin. PYD rojnamegeriyê tenê ji bi nirînên xwe bi wek daxwaziyên berjewendiyên hev desthilatiya heye bi dest wê de li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve divê divê tenê xizmetî wê desthilatiyê bike. Ev jî yanî kiryareke tu werê rast bipîvê bi prînsîpên navdewletî eva binpêkirine yanî heva tawane ye û wek tawaneyên hene hemiya in yanî divê ev kar werê rawestandin. Niha mafê zanyariyê ku tu bistînê mafê te ye eva mafekî civakî ye yanî nabe tu kes vî mafî ji te wergirê. Wergirtina va mafî bi xwe tiwana ye yanî li hem û binpêkirina yasaya ye. Ne yasayiya xwecihî, yasaya navdewletî. Ji ber wê jî yanî di li hemû deveran, li hemû ciyan rojnamegerî hin reglement, hin hin dewabit hene yanî karê rojnamegeriyê dikin kanaleke Ger ne rojnamegerî zêde pê de herê yanê desthilatiyê bêşînê dibe û ne jî desthilatî saziyê ragihandinên rojnamegeriyê bi tevahî ragihandinê rawestînê têkê xizmeta xwe. Ev her du alî dibên baş bi hev re bimeşin û ew bibin. Baş e. PYD ragihand xistiye xizmeta berjewendiyê xwe de. Di vir de PYD bi çi rengî ew ragihandina ku niha Rojavayê Kurdistanê heye dike xizmeta berjewendiyê xwe de ta ku tevaya armancê xwe di rêya wê ragihandinê ve bi cî bike. Bi rengî xizmet ku xistina xizmeta xwe de. Na heva xuya ye yanî gavê ku PYD yanî tu yanî sazî tu dezgehên din xêrî girêdayî rêvebiriya ewa bi rêve dibê nahêlê kar bikê li Kurdistanê tenê PYD hew ragihandina yanî berjewend wê çêkirî dihêlê bi kar hew hew rojnamegeriya hew hew saziyên ragihandinê kar bikin eva bi wê şêweyê yanê rengekî ji karî xwe û rojane dikê hundir rojnamegeriyê û zept dikê pê digirê yanê.